Bîranîna Şehîd Jiyan ji bona me her careke em bîranîna wê çêdikî rênîşandanek e. Ji bona me em bêjin xetekî ya azadiyê ye, xetekî ya serkeftinê ye. Li ser girîngiya rojê û li ser takekesiya Şehîd Jiyan em mafê axaftinê didin heval Jiyan. Rastî em rojekî dîrokî de derbas dibîn. Rojekî Qedera Kurd tê diyarkirin va roja de. Ama dîsa em heyîvekî ya şehîda denîn, heyîvekî ya qehremana denîn. Dema tu dibêjî şehîd û tu dibêjî qehreman û tu heta hatî roja îro mûniza çawa binirxînit yan jî çawa bînit ziman. Çimkî gelek giran e. Wa şehîd em anîn vê seviyê, anîn vê rojê. Ji bo wê jî em dîsa li bejna xwe li ber hemû şehîdê Kurdistanê ditewînîn. Û yê em anî vê astê jî em minnetdarê wî ne. Çimkî serokatî em anîn vê astê. Em li himberê va heqez însana dikarî baxivîn, li himberê va heqez însana rawestîn, li keda şehîdê xwe xweyî derkevîn, keda rêxistinê xweyî derkevîn. Em bêjin em jî hene. Tabî kî heva jiyan demekî dirêj kampê de maye. Tu li kîj malê diçûyî, tu li kîj kolanê de diçûyî behsa heva jiyan dihat kirin. Çimkî însanekî xwe ji bo Gelê Kurd ji xwe ji bo rêxistinê, xwe ji bo serkeftina jin amade kiribû. Enerjiya ku ji Rêber Apo girtî bi coş derbasî jin û zarokên penaber dikir. Ew ne tenê kesek bû. Ew ji bo jinên ciwan hem deng hem jî nefes bû. Jiyan azadî jin jiyan azadî jin jiyan azadî Namêrin şehîd namêrin şehîd namêrin.